Dem baş temaşanin hêja dîsa em pê programa diyalog pêşberî we ne. Îro em ê dîsa bizvirin ber bi Ewropayê mal û komelên me rêxistinên me ku Ewropayê hatine avakirin û em ê behsa rêxistina yanê jî mala Êzdiyê li bajarê Valensê bikin kîjan wekî li Fransiyê ye. Her wisa jî em ê biaxivin tevî serokê wî rêxistinî birêz Ruslan Xudoyan. Keke Ruslan hûn xêr hatine ser televîzyona me. Çawa me got dixemenekî kêmasî jî hebe ser nava balku bona me aqa jî nenasin ew navana. Me destpêkê de bi xwestayekî hûn xwe xaxa behsa xwe bikin û rêxistina xwe bikin piştre jî ez êdî pirsê xwe bidim. Serçava Têmûrê bira, berî her tiştî ez razîbûna xwe didime we û kanala Laliş TV, wisa jî hemû xewerçiyê Laliş TV ku hûn rastî jî xizmeteke mezin dikin sava milet, ewa gişka ra eyan e roja îro. Wisa jî ew kes kê sebebê vê pirsê ye, Mîrzê Apê Çolo, bira Remer Rewî ve, cihê wî cinetî ve, çimko xebateke gelekî mezin û dîrokî kiriye seba miletê me. Çawa got navê min Ruslan Xudoyan ez serwêrê em dibêjim serwêr lê rêveberê mala Êzdiya di Romardêş em dibêjin welatê Fransa di Romardêş hewa qezin bira lê bajar şeherê mezin Valence dibêjin. Destpêka rêxistinê birê Têmûr çend camêr kesê xîretkêşê milet top bûn. Bi rastî eva fikira zû ve hebû cem e. Ez bawer im eva fikira cem her her kesê êzdî jî heye ku dixwaze alîkarê miletê xwe be. Me got em bi çi rengî bikaribin erf edetê xwe xwey kin. Me wê destpêkê Civîn çêkir du sal berî niha tevî cemaeta xwe ya vira bi neliyê vê regionê wira hazir bûn cemaeta me ya Êzdiyê Iraqê, xelqê me ya Ermenistanê, Gurcistanê ewa yeka sava min serfinyazîk e çimkî ez bawer im gelek kêm rêxistin hene ku her welata Êzdî her welatî lê hazir bin. Ewa êdî kifşa tivaqê ye ji bo min. Bo wê yekê jî me ewa civîna pey û civînê re me ça divê xwestina xwe danî me kaxaza deftera top kir û bi alîkariya serok wezîrê şeher em me vê rêxistinê anî serî û çima me navê wê jî danî Franco Yezîdî çimko gelek rastî Fransûz jî alîkariya vê rêxistinê kirin û ew jî aktîf bi curê aktîf kêleka me sekinîne û roleke mezin jî em dikarin bêjin îro dibin ji bo întegrasyon ji bo jiyana êziya li Fransayê. Bele. Birêz Ruslan, niha ka em bizvirin ser struktura rêxistina we re. Xaxa we got gelek kesên ji dewletên başxê başxê, êdiyên dewletê başxê başxê hazir bûn avakirinê de. Lê helbet ew kesana cê xwe girtine li strukturê de yanî rêvebirtiyê re û tomerî çi hatiye avakirin? Dikarin behs bikin? Gelekî we razî ne birê Tîmûr seba wê pirsê. Îro strukturê de em bêjin endemê rêvebir, çimkî hene endemê ku xwe tê de dinivîsin û xwe tê de cî divînin, ça endem. Rêvebirê rêxistina me de heye çar kes. Ez ça serokê, ça serwêrê vê rêxistinê, wisa jî Bûren Şemo Roto, ew xelqê me ye Şengalê ye. Ew jî tê hesabê vîs prezîdent yanî Cîgirê serok. Erê birê serok em keleka hev keleka hev sekinîne bi ser vê pirsê. Esa jî heye jineke êzdiyê me ye Gurcistanê ku ser xebata hesabkarî û admînîstratîf pêşdatîne. Navê wê jî ez dikarim bêjim Înga Bişoyan. Xwe jî vê strukturê de ye. Wisa jî keçeke êzdî ji Şengalê dîsa navê wê Şîrin Şemo Roto û ew kesa jî xwendina xwe pêş de dibe û kêleka xwendinê jî bi karê sekretariyê alîkariya me dike wadê organîzasyona sekiniye. Evna çar kes in wekî tim strukturê de hazir in. Lê hene devedevî dehe merî kek dora me. Kêleka me sekinîne û ne bi curê ofîsyal lê bi kirinê xwe kêleka me hazir in û ew em gi tev hevdu de 15 merî ser vê pirsê dixebitin lê çi digîje hesabê endema kê xwe dinivîsin em bi salê em bêjin salê ke her kes dikare xwe binivîse wekî bibe endemê rêxistinê xwe nivîsar hene ser 80 merî. Devedevî 50 60 mal xwe nivîsîne û cî dîtine vê rêxistinê de û dengê xwe didine me û xwe şêwra me va jî tev dibin rojê lazim in. Lê bawer bikî vê regionê vê qezê de pê hesabê me pê çi em zanin 500 meriya 500 merî zêdetir êzdî jiyan dike. Yani elayê cî heye ku em cî heye. Em hêvîdan wekî kesên man jî wê beşdarî wan prosesa bin balko kêmasiya me lapî mezin e û aktîvbûna milet e. Milet e gelekî pasîv in lê hevîdan wekî cemata man jî wê beşdarî wan prosesa be. Birê Ruslan dikarin kerema xwe me re bêjin ew 80 nefer e lê ew 80 merî wekî bûne endemê rêxistina we. Xaxa civîna de wekî hazir dibin yanî dibe pirs wekî hûn tevî wan jî rûdinin şêwrê yan tenê serokayetiya rêxistinê şêwrê xwe pêş tîne û xilas. Birê Timur ça te got ser 80 biborîn ser 80 kes lê dike 50 mal ser 80 kes xwe nivîsîne dem bijin mal in zarokê wan hene kes. Ew roj rojê ewna hazir in gelek rojê civîna de civînê çandê de civînê bese xeberê eydê me cure cure ez ê behsa wan bikin me nava du sala de çi kar pêş de heye. Lê bawer bikî wedê wekî şêwrê mezin têne kirinê cemaet kêm hazir dibe. Tele bextê re kêm hazir dibe. Ez xwe xwe jî timê dengê xwe didime wan ku ewna hazir bin. Va di roşin de em ê dîsa civîneke mezin çêkin ez ê bi wê yekê jî xeber bim. Ewa civîna me çêkiriye boy şêwdariyê wekî em şêwra xwe hevdu re bikin. Ez naxwazim ku evê strukturê de tenê çar kes temasa dengê xwe bidin yan şêwra xwe bikin. Em dixwazin bi curê demokratî, çi em welatê demokrat dibînin, herekî îzna wî heye dengê xwe bide, her endemek wextê xwe dinivîse, pê wê re jî em bêjin alîkarî jî partîsîpasyon em dibêjin bi dirav dide. Pê wê yekê îzna wî heye dengê wî dengê xwe bigîne, wekî tiştekî re nerazî ye yan razî ye. Em cî didin wekî ewan kesana bên lê bawer dikî gele cara timê ew kesên ew kesin ku hemû tên ew ew in her rû tên. Kesên nû bên kêm in. Gelek te ça hêja got cemaeta me gelekî pasîv e. Bele. Helbet hele em ê bisekinin ser wan pirsa. Bi îzna te ez dixwazim bisekinin niha ka ser pirsekî mayîn. Taybetî we got wekî rêxistin xaxa NTMWî rêxistinî ji êziyên dewletên başqe başqe ne. Û em bêjin ku mixabinî va lê gerekî bînin ber çav wekî êziyên me dewletên başqe başqe jî tine hinekî fikrê wan hatiye guhastin, nêrînê wan, mentalîtê terê em sa bêjin. Û taybetî bes xeberî êziyên Sovyetiya berê û êziyên Îraqê gelek cuda bûn. Cuda bûnê fikir fikir mîşiyerê nav êziya de çêbûye. Helbet ew problem nayne wekî hûn rêvebirtiyê de yan rêxistin tomerî kar bike. Yanî ast ber astangiyê hûn nasekinin. Pirseke gelekî ça divê kûr fikir e Têmûrê bira. Ewa ez bawer im wekî ser vê pirsê ewa çêbû ew pirsa me hate serî girêdayî ye wê yekê re wekî endem min rêveberê rêxistinê emrê xwe de cihal e wek min û gele cara bawerekî em bi fikra me yek e. Çimkî ew jî êdî vira çend sal e vira ne êzdiyê Şengalê pey sala 2014 de wekî hatine vira êdî ew jî bi curê bi fikrê welatê Fransayê re diçin. Bawer bikî tê bîra min wekî ez teze hatibûm Fransayê farqî gele hebû wexta êzdiyê em dilên Tilbîsê Gurcistanê û Ermenistanê jî. Lê eva 15 20 sal ez dibînim wekî ew firqiyana kêm dibin. Gele cara niha wekî herî dawetekî nizanî yê Ermenistanê ne yan yê Tilbîsê ne. Bese xeberê. Ewa ewa nîşaneke ku ez bawerim çend sal şunda em êdî nabêjin êzdiyê Iraqê yan Ermenistanê yan Kurdistanê. Em ê bêjin Êzdiyê Fransiyayê, Êzdiyê Elmanyayê, Êzdiyê Rûsetê ew cudabûna wan wekî ji welatê hatine çêbiye ewa hêdî hêdî hinda dibe û taybetî cem cihal cem emrê cihal çimkî vira tevhev dişine medresa îşkola weke hev yanî mantalîtet û fikrê wan dibe weke hev. Belê. Em em bêjin ez dixwazim ev aseb em bînin ser ziman wekî çiqasî ve ez axaz tev rêxistina û serok rêxistinên başxe başxe me program jî hazir kiriye û xênî program jî gelek care em axivîne. Em bêjin wekî kêmasîkî mezin ez dibînim davî xwe de kengê qez xeberî hima Ewropayê hildin. Êziyên dewleta şêwrê berê, êziyên Ermenistanê yan Gurcistanê Bi hev re başqe teşkîl dibin, kar û xebata xwe pêş de dibin. Êzdiyên Tirkiyeyê başqe, êzdiyên Sîryayê başqe, êzdiyên Iraqê başqe. Yanî ev kêmasî di dewletên Ewropayê de êdî zû dava gerekî bihata hildanê balku ew fikirmîşbûna Ewropa êdî gerekî tesîr bide ser êzdiya û hilbet em dibînin wekî balwe û pirsa pêş de hatiye bona çi em hevîdan wekî rêxistinên mayîn jî wê bisekinin ser vî pirsî ku hemû êzîdî bikarbin nav hev de yanî rêxistinekî bona gişka bê avakirin û ew cudabûn bê derketine. Birêz Ruslan em niha ka dixwazin ser armancê we bisekinin. Erê ew rêxistin hate avakirin. Wek behs kir wekî bihat bê xaykirin çand, kultur yan pirsên miletî di Fransayê de taybetî bajarê we de Lê tomerî, global e lê erê em hinekî binêrin. Hûn ber bi çi dixwazin herin vot ev rêxistina we çi dixwaze bike? Birê Têmûr seba vê pirsê me em xwe xwe jî bifikirîn. Wadê me civîna yekemîn çêkir. Me got erê em niha serwextbûn ku xîret heye, xwestina tifaqê heye lê belê lazim e ku aliyê dîwanê de jî em bizanin em ser çi nêtê me yanî xwestina me daxwaza me çi ye. Me cem xwe şêwr kir û bi curê vekirî ew her kes jî dikare here bibîne statusê rêxistinê de 11 xal hene. Her xalek em bêjin ez dikarim giş jî bêjim lê Girîng, kîjan girîng e ew em ser re bisekin. Erê, heye ji wan 11 xala ez dikarim çend xala bînme ser ziman wekî em temaşevanê me re jî eyan be. Xala yekemîn ew bû ku me got em nûnertiya miletê Êzdî bikin li ber dîwana Fransa. Çimkî gele cara miletê Êzdî nedihate naskirinê ça Êzdî. Cimheta vira wekî dihat aliyê dîwanê de ez xeber dikim, xeber didim. Têne naskirinê pê pasportê kîjan welatî hatine. Ewa xebata la pe pêşiyê bû me wekî xwe da naskirinê me got em wisa bikin wekî evê rêxistinê dîwana Fransayê yanî vira lokal me nas bikin ça nûnerê miletê Êzdî û wadê pirsê tev Êzdiya girêdayî heve ber bîme herin nek ber bi organîzasyonê başqe yan yan hemî tune bûn jî lê bizanin ku heye wekî struktur wekî pirsgirêkek çêve wek sava êzdîkî yan kesekî êzdî xwe ber va me bigirin ewa xala yekê xala duda jî me xwest pêşvebiriya dostaniyê navbera mileta de çêkin ewa jî xaleke ku nav me de sava nava rêxistinê de heye û tomerî û taybetî nava Fransûza de û êzdiya de. Vira êdî kes hene wekî 20 salî jortir e vira dijîn cînarê wan dostê wan jî miletê Fransî ne û lazim e ku em ku jî bijîn hemî êzdî ku jî mane dostanîke baş kirine cînarê xwe re. Telebextiyê re ew dostanî timê resîprok nîbiye jî gele cara Lê vira welat vî welatî da jî lazim e ku em qedrekî baş navekî baş bihêlin sava miletê xwe û gele cara ew qedr û navê baş pê nanê me. Miletê me ez bawer im timê jî pê nanê xwe qedr hirmetê hiştiye nava cînartiyê de û ewa jî xalek bû wekî me dixwast pêşvaniya. Xaleke dinê jî ez dikarim bêjim wekî me xwest xebat bê kirinê ku miletê Êzdî nava gelê Fransûza da cihê xwe bigire hêja çawa me got. Xaleke dinê jî wekî alîkariya rewşenbîrî, çandê û civakî bidine miletê Êzdî. Ew kesê wekî îro tengasiyê de ve yanî pirsek pirsgirêkek lê çêve dikare. Dikare me me pirs ke yan alîkariyê ji me bixwaze û bi xîret û tivaqa cemaetê wekî em jî alîkarî bidine ewî kesî. Wisa jî pirsê başqe jî hene, parastina mafê endemê civakê êzdiya, wisa jî pirsgirêka wana min got û dîsa jî ew jî ew xala jî hemî berçav e, civîn civîn çêkirin aliyê çandê, sportê ve, organîzasyona eyda ew pirsana jî em pêş dikin. Erê nihaka bizvirin ser wan pirsa ka we çi jî kiriye balku em zanin wekî xebata we êdî heye derheqa van pirsa. Lê helbet heta hingê em bisekinin ser pirsekî mayîn. Em zanin wekî ma Ewropayê û taybetî Fransiyayê jî dîsa rêxistina êzdiye hene û xênî Fransiyayê pê hesaba xwe êzdiyên lapî zaf hema li Almanyayê jiyan dikin û navbêra Almanyayê Fransiyayê yanî bi sînorî vîjina dûrî hev in. Min dixwast bizan biya gelo rêxistina we tevî rêxistinên mayîn yê êzdiya kar û xebat hev re dikin yanî têkîliyê we hev re hene? Hemî em çawa êzdîkî bêjin guhê me ser hevdu heye. Taybetî em kontaktê me heye tev Federasyona Êzdî Fransiyayê bi serokatiya Tamazê Dehsinî silavê me wî re heye. Çend derba em hazir bûne civînê wekî ew ê rêxistinê hazir kiriye û bi rastî jî xwestina wê federasyonê ew e wekî tekiliya û kontakt hebin orta rêxistina herekî ciyê xwe yan şeherê xwe de tiştekî neke. Guhê me jî ser hevdu heve wekî gelek pirs hene ku rêxistinê lokal nikarin ew ê pirsê safî kin çimkî heye heye welata de heye paytext û lazim e gele cara wê wê paytextê de hazir bin û boy wê yekê jî kontaktê me gelekî heye tev Federasyona Êzdî Fransayê lê belê herekî me şixulê xwe şixulê başqe şixulê çandê aliyê xwe de dike lê wadê lazim ve ku em kêleka hev bisekinin em kêleka hev sekinîne esa jî mala Êzdiya Oldenburgê bi serokatiya Îlyas Yanç me hevdîtinek jî çêkir tev rêveberê wê malê û ez bawerim pêşerojê de projektê bi hev re wê hebin lê ew mala Êzdiya Oldenburgê gelekî xebateke bedew û zû zû ve em dikarin bêjin kiriye û roja îro asteke gelekî bilind e. Ya me rêxistina me eva teze du sal e û ez bawerim wade lazim e ku em jî bigihîjine wê astê. Daxwaza me jî ew e ku em bigihîjine ew ê wê wê astê ku ew me gihîştine. Wisa jî kontakta me heye tev Mala Êzdiya Yaroslavê Serokatiya Feyzo Polatov silavê min jî wan re heye û birayê min Uskê Uskê Nagoyan kontaktê me hene lê roja îro pirsê ku layê me tev bikira tune. Lê ez bawer im pêşa rojê de wê pêş de bibin. Gelekî baş. Em nihaka bizvirin ser kar û xebata we. Em zanin yanî me ser televîzyonê dîsa behs kiribû hilbet wekî rêxistinên êzdiya mal û komel ku têne avakirin pirsa pêşê kîjan wekî zaf dixwazin pêş de bînin û xay kin ewa Erf û adetê miletiyê ne, hewsa jî çand, ziman, kultur e. Goveke wî de kar û xebata we êdî hebûye. Em dixwazin nekî hûn behs bikin ka we çi derbas kiriye, çi eyda de çi kombûn hatine derbaskirin. Belê Tîmûrê bira, rêxistin hate avakirinê meha yekê sala 2022 de. Va êdî salek nîv e wekî bi curê ofîsyal heye. Lê me hîmê wê danî dawiya sala 2021. Me dest pê kir xebata yekemîn ew bû wekî me înogurasyon em dibêjin yanî vekirina roja vekirina rêxistinê me ciyê ciyê buroya wezîrê şeher da ewî xwe xwe aliyê xwe da teklîf kir ku wekî em wê wê derê vekirina rêxistinê bikin. Wira hazir bû serokê bajar hazir bûn jurnalîst, hazir bûn mezinê bîznesê Fransî ku wan re jî gelekî balkêş bû ku ev çi milet e yanî û çi kultûr e çi çand e wana bihîstiye bona fermanê sala 2014 lê wan re jî gelekî balkêş bû ku bivînin wan kesa ew ê rojê me dîsa hêja bi çawa got bi nanê xwe me qedir kir me çanda xwe nîşan kir û gelek jî. Wadeke xemgînî jî me dî çimkî ew kesên Êzdiyê Şengalê ku dîtibûn ber çavê xwe ferman wana anî ser ziman çi hatiye serê wan û gelekî çawa bêjim momenteke emosyonel bû aliyê Fransî de jî Êzdiya de jî dilê geleka xirab bû û ewa projekta me yekemîn bû. Projektê başqe jî me hemî kiloça serê salê an civîn çêkir. Em zanin ku ew tişta Êzdiyê me Şengalê nakin lê wan re jî gelekî balkêş bû çi cureyê têne kirinê me salon hilda me şirove kir cimat ew rojane manî ne birê Têmûr wekî cimat hevdu bivîne û bawerekî kes hebûn ku cînarê hev bûn jî hevdu nas jî nedikirin û wan roja nasiya xwe dane hevdu û roja îro hevdu nas dikin jî ev roj manî ne boy min wekî cimat hevdu nas bike çûyîn hatin heve ewa îdî serfinyazîke mezin. Bele. Gelekî baş birêz Ruslan em dixwazin bêjin wekî ev sal nîv yan nêzîkî du sal erê wekî rêxistina we hatiye avakirin. Lê êdî hîmekî baş hatiye danîn taybetî behsa çi me destpêkê de jî kir wekî ew rêxistinî diya Êzdiyên Sovyetiya Berê, Êzdiyên Iraqê jî cê xwe girtine nê Hermenistan, Kurdistan, Iraq Em hêvîdar in wekî ser wî bingehî rêxistina we zêde û zêde pêş de here û wek rêxistinekî cihal hê zaf kar û xebat pêşa wê heye sekinî. Vira me dixwast behsa pêşerojê bikire. Hene plan wekî û nihaka ser wan karî dixebtin yan tiştek heye wekî dixwazin demekî nêzîk bidine derbaskirin? Belê hene projekt gelek in. Lazim e ku cimat van pirsa ve mijûl be. Yanî pê kesek duda nabe û em xwe xwe rêveberê vê rêxistinê em timê sekinîn li ser vê pirsa. Pirsa wekî wê zûtirekî de çêve serokê vê qezê hatiye guhastin çend mehe pêş de û xwe xwe bihîstibû sava vê rêxistinê û miletê me roj kifş kiriye û me teklîf kiriye wekî em hazir bin û em ji miletê xwe xeber din, daxwaza xwe xeber din. Gelek kes halê ne baş dane jî bê kaxazin, bê defterin. Ew pirsana jî wê bêne kifşkirin. Bo wê yekê jî em ê çend roj şûnda civînekî çêkin ku aliyê endema de em bipirsin daxwaza wan çi ye, pirsê wan, fikra wan ku em wan tiştana binivîsin û bi pêşberî serokê vê qezê pêş de bînin. Ewa proyekteke gelekî ji bo min ferz e yanî girîng e lazim e ew bê kirinê aliyê dîwanê de. Hene proyekt jî wekî nava cemaetê de gotî bê kirinê. Ew proyektana gelekî daxwaza me heye wekî em dersê ziman û dersê çandê û dersê dîrokê bine zarê xwe. Bira şikir zarê Êzdiye gelek in û bi dersê zimanê Fransî diçin. Lazim e ku ewna zimanê xwe jî bizanibin. Gelek cara ez dibînim ku zarok top dibin zimanê Fransî hevdu re xeber didin û zimanê xwe jî nikare xeber bidin. Ji bo wê yekê jî em niha ser wê yekê dixebitin wekî bikaribin mehê derbekê ve çend derba ve kêr dixwaze zarê xwe bîne rojekê yan nîv roj ser pirsê ziman, çandê, dîrokê bine xeber. Em niha pey wê proyektê ketine û wisa jî civînê sportê ve girêdayî gelek cihalê me sportê ve mijûl dibin. Ji bo wê yekê jî me par jî futbol me organîzasyon kir û gelekî cimaet pê wê yekê gelekî şa bû û em ê dîsa wî cureyê civînê sportê wisa jî ser cimaeta me ya Iraqê wekî ji Şengalê hatiye gelek realîzator yanî yê fîlm dokumenter çêdikin û niha dokumenterek hatiye çêkirinê ser jiyana Êzdiyê vê qezê û pêşerojê de em roj dixwazin kifş kin ku em ewê fîlmê ya wê dokumentarê bidine kifşê û cemaeta xwe teklîf kin nek tenê Êzdiya wisa jî nûnerê Fransî wisa jî cemaeta mayîn kê tê serçava dikarin bên. Ez bawerim projekt dîsa gele hene lê. Hinekî jî ez dixwazim. Hêdî hêdî ça dibêjin. Gelekî baş em we re serkeftinê dixwazin tomerî rêxistina we her ser jî şexsî te re serkeftinekî baş dixwazin ku we karekî gelekî baş dest pê kiriye û hêvîdarim wekî milet jî wê piştgiriya we bike tevgerekî miletî wê dest pê bime qeza we de û em bêjin wekî ça destpêkê de ji me got problema me lapî mezin pirsgirêka me Lapî mezin e pasîvbûna milet e. Em dixwazin wekî milet hinekî aktîv beşdarî van prosesa be. Heye tiştek wekî dixwazî ser xitmê dengê xwe bigînî cemata me kerem ke. Kerema Xwedê te re be birêz. Rastî çawa te got cemata me îro xewa şîrîn be. Gelekî pasîv e ser van pirsa. Ez dixwazim dengê xwe bigînime ew kesa ku xwe êzdî hesab dikin Lê vê deqê nizanim çi cureyê alîkariyekî yan pirsek pêş de bînin. Ewna dikarin xwe bigihîne rêxistina weke me, yan rêxistinê başqe jî hene ku rastî xebateke bedew dikin. Em gotî van pirsiya pirsa de hişyar bin. Çimkî û taybetî cihalê me. Çimkî bira Xwedê sihetê bide emrê mezin Îro taybetî welatê Ewropayê de cihal ziman zanin, rê rizm zanin, rêya zanin. Ewna dikarin van pirsa pêş de bibin. Û lazim e ku ewna hişyar bin van pirsa de xwe xwendinê jî bigirin, xebata xwe jî, bîznêsa xwe, sportê ve. Lê kêleka wan pirsa heye pirsa milet ku timê gotî ser wê pirsê fikra wan ser hev e. Wekî tune ve Em zanin ku cimatê berva helandinê here û em ez xwe xwe yek ji wan kesan me em dixwazin ber wê yekê bisekinin ku cimata me nehele lazim e progre progres jî lazim e pêşdeçûyîn jî lazim e lê gotî erf edetê xwe kal bava em bîr nekin. Belê. Carekî ji razbûna xwe we tînin bo navê yekî ku hûn we wade dît beşdarî programê bûn her sajê kar û xebat kîjan wekî hûn pêş dibin û em hêvîdar in ku demekî nêzîk em ê dîsa behsa xebata we yê pêşerojê bikin. Gelekî razî ne. Bel temeşanên hêja vir em gihîştine ser dawiyê em bêjin ku mêvanê me birêz Ruslan Xudoyan bû xaxa jî serokê rêxistina bajarê Valansê bû li Fransiyayê. Wê xaxa jî 20 ev rêxistin kîngê hatiye avakirin, çi kar û xebat dikin. Em hêvîdar in ku rêxistinên niha wê zêde bin kê wekî wê behsa mafê milet bikin her wisa jî xayîkirina çand, huner, kultura êziya bikin. Bimînin tevî me heta nî mijarekî mayîn.